Em çi xiroqatê mafê mirova li Sûriyê hebin, em tesbît bikin bigihêrin menabirê dewlî. Ji bi hezara belgehê me çêbûn, me tesbît me qedimandina Umam Mittehîde ji yek ji van kesa ev nemir Miş'el Temo bi terorkirineka ji destê hikûmeta Sûrî û hevalbendê wê hebû ew kuştin ji ber kesekî xwe îsbat kir, kesekî welatparêza wetanî ya doza mafê Kurda jî dikir û doza mafê welatiyê Sûrî tevî dike yanî. Ev delîl bû ku niha ku heta heta muarada Sûrî am digotin şêxê şuhede e, şuhede ê şoreşa Sûriya stranê bi erebî ser Meş'el Temo gotin Meş'el Temo yekî welatparêz bû, yekî wetanî bû. Maalesef giha hedekî dîtin ku wê Meş'el Temo wê ev ev hala wî ya sewretiya wî mêrbûna wî mirxasbûna wî Wê vedê wê fereh bê dîtin qerarek qerarek îcramî cînayî siyasî îxtiyalek siyasî hatin me tesbît kir ku ino dewrîk xas Şamê hat di maleke mintiqa di nav bera Kornîş û Siyahî maleke Heyî Şeibî bû civadeke yûçûçik hebû îxtiyal kirin.